Di 6 Sibata 2023 de 8 bajarên Bakur û Rojavayê Kurdistanê û 3 bajarên Tirkiye erdhejeke 7.6 hejiya. Navenda erdhejê navçeya Pazarçıxa Maraşê bû. Kurdistan û Tirkiye cara yekemîn erdhejeke wiha dijwar dîtin. Ji ber ku erdhej li ser hevpêk hatin û erdhejan 85 çirkeyan dewam kir. Li 10 bajarên ku ketin ber erdhejê li gorî amarên fermî bi dehan hezar kes mirin. Lê li gorî welatiyan hejmara miriyan herî kêm 100,000 kes e. Tenê li van 10 bajaran erdhejê bandoreke xirab li 13 milyon kesan kir. Di rewşeke wiha de nedibû civata Kurd li Almanyayê bêdeng bimîne, nexwasim jî gelê Alman. Hem Kurdên diasporayê û hem jî gelê Alman ji bo ku em alîkariya mağdurên erdhejê bikin, em peywirdar kirin. Me jî weke civata Kurd li Almanya bi sedan hezar ewroyên ku hatibûn berhevkirin bir bajarên wêranbûyî û li xelkê ziyan dîtî belav kir. Me di destpêkê de li Semsûr, Mereş û Malatyê bi hezaran paketên pêdiviyên taybet li jinan belav kir. Di nava paketên alîkariyê de pedên jinan, şampuan, şeh û amûrên paqijî hebûn. Li hin bajaran me qadên lîstkan ji bo zarokan ava kir. Me li herêmên erdhejê alîkariya saziyên sivîl kir. Yek ji pêdiviyên sereke yên destpêkê xwarina germ bû. Me li hezaran mağdurên erdhejê xwarina germ jî belav kir. Me weke civata Kurd li Almanyayê 600 paketên zexîreyê yên 20 kîloyî amade kir. Di van paketan de birinc, nok, fasulî, deterjan û zeyt hebû. Em mal bi mal geriyan û melmağduran belav kir. Nexwasim jî li gundên ji bajarên dûr ku kes neçibû bi hewara wan ve. Me bi sedan malbatên hejar tespît kir û her yek li gorî pêdiviya wan pere dan wan. Helbet me Rojavayê Kurdistanê jî ji bîr nekir, ji ber ku erdheja Maraşê, Efrîn û Cindrêsê jî wêran kiribû. Bi dehan hezar malbat li van her du cihan li benda alîkariyê bûn. Me weke civata Kurd li Efrîn û Cindrêsê jî alîkariya pê 100 malbatan kir. Bi rêya ku malbatên Rojavayê Kurdistanê nîşanî me dan, me ji wan malbatan re perê jî şandin.
امي وکه جواتا کرد لآلمانیا جئیرو و پیدجی رانوستن و خباتین آلیکاریه جبو مغدورین ارتهجه بردوام بکن.